Ka xurme ew jî gelek çîrok in. Yek jê bi navê ka xurme yê. Ka xurme destpêkê wilo çîrokê şixulê du deqa şer bêjim. Yekî kwîr heyî Bakurî Kurdistanê ye. Berê Bakurî Kurdistanê gelek ji wan feqîr bûn yanî. Yani rewşa wan ne gelekî baş bû. Dihatin vê de ji xwe re kar dikirin. Yani tiştê dibêjin beriya 40 50 salî. Û li vê de yani her tişt li Sûriyê hebû. Ev ê ku kêfa yê gelekî ji xurmar tê. Qaçaxçî hebûn, bar ji vê de dibirin, ji wê de tanîn, dibirin tanîn. Waya ji wan dibê hûn ê carekê dakevin Sûrî, ez ê bor dakevim Sûrî. Ewe me bisayî bis dakevin ji bo xurma. Min û têr xurme bixwe. Gorokê şev dinya tarî şeva ku bê tava heyvê yê û wî bi xwe dadixin û wî bi xwe dadixin. Got her bîskê ji wan dibêje mam negehin xaka Sûrî. Ev ya saeta ku to yek ji wan dibêje divê em ketin nav Sûrî. Got destê xwe li erdê peland. Destê xwe li erdê pelîne û ka xurme. Ka xurme fikra wî xurme li erdê avêtî. Ev me bes em jê me bes em jê çi yî? Ino gelek hene bi karê xwe qayîl nabin. Yani bi rizqê xwe qayîl nabin. Divê bê derkevin Ewropa û vê de nayê qedandin û fikra wan Ewropa nû pere avêtîn. Gelek feqîra disedimin. Disedimin. Ha. Yani xwe li bahra diqelibînin û gelek ji wan mesela şehîd dikevin.